40 sal. Tefsîrek ji ayetên dilê min ji te re. Dûrî dest û ling, çav û sera. Dûrî mijûlbûna min, dûrî aql û bihêşiya min. Xewa rast wekî ola rast e. Ji ber ku tenê ez bi xwe re diaxivim, biranînê va gotinê min li gel te nînin. Li cem min jî yê kêmcih bimînin. Dîsa jî dixwazim şa bikim ba bi sewtê, deng li bayê, ba li deng pir tê. Wek ku marek bo çaxa geskê. Mija dil ne wekî mija çiya ye. Ji kûrahiyê ve tên ewr heta ku tu pê dihesî cih namîne ji gulên çilmisî. Baran dibare dixare kûsî. Piştî zivistanek 40 salî ya herî baş here bibe stêrka behra bê mêjî. An jî bi nexweşiya hespikê Xwedê keve, serê xwe pêşberî birçîbûna yarê ke, dewsa helbesta te bixwe û bikujî, bixa bizê û te bikujî.